Rewand Nîsan ku endamê berê yê Parlemanê Kurdistanê ji pêkhateya Ermenan e li Duhokê digel me ye. Kek Rewand spêda te baş be. Êdî ev biryara dadgehê derçûye, helbete serinc hebûne te dî di çarçovê pakêc û nûçeyên me de pêkhate nerazî ne dibêjin. Heta aliyên peywendîdar pispor dibêjin ev biryara berovajî yasaya hilbijartinan e, berovajiya destûrî ye. Serinca te gelo? Taban spas bi biryara Mehkema Îttîhadiya Bexda rastî biryareka sadme bû bo hemî pêkhate yanî wekî hemî dibêjin ewil car îhtîmal bû Ermen û Tirkoman nemînin bes Krîstiyan bimînin Keldosiriyan Aşûr bes hemî bi êk carê rakirina kota li Perlemanê Kurdistanê pêkhata bes ji bilî pêkhata Kurdî mînte tê de Ev e tiştekê serinkêş e bo hemî xelkî ne bes bo xelkê Kurdistanê belkî ji derveyê Kurdistanê jî. Çimku Perlemanê Iraqê di nûke tu bînî çendîn xelîteke di nav de heye bo çi li Perlemanê Kurdistanê û Perlemanê Kurdistanê sabîqeka kevintir bûwe ji Perlemanê Iraqê ji bo vê xelîtê. Bil'eks îhtîmal e berî Iraqanî Perlemanê Kurdistanê hebû, ev kota hebû û ev xelîtê mutecaniz gelê ku duhê ûştinî Iraqanî ew perleman danay, ev kota siz çik wextê rejîma berê çi kota Meclis Wetanî de nebû. Wayna maf Iraqanî ji niyê kota te tê de wekî ku Perlemanê Kurdistanê. Lewra em ê dibînîn rastî dê tiştekê gelek xerab bît. Biryar biryar e kes neşêt wê biryarê bi rastîn çiko biryara mehkema îtîhadî ye. Bes ez dibêjim tesîratê wê dê mezin bin û tesîra jî teb'an rojekê duwa nadiyar bit piştî çend sala salekê duwa tesîra pitir diyar dibin ser emeliya siyasî ser ne bes emeliya siyasî ser çavdêrê siyasî eva çavdêra û netewet yek netewe yekgirtû ye û Yûnamî û ew hinde dewletê tenê Îttîhad Ewropî ne pitir bi va mafê mirov e mafê netewe mafê ayînî pitir bi giring e bo îhtîmale giringtir bî ji def me ev e di hemî tiştekî silbî bit û kombonê di berê jî di hemî ser vî esasî bin ev ê ez dibêjim yanî wekî mafê pêkhata. Kewata ev biryarê him bo çi vedigerîn? Ev biryara bo hat kedan? Pê xemeta kê, di berjewendiya kê de hat kedan? Tu zanî berjewendiya kî de hate? Ez dibêjim wek tu am sehkeyê berjewendiya kesê de nîne. Bes wextî sehkeyê erê wela berjewendiya wî ye ew ê skala lê day. Ew hizba diyar skala lê da serok fraksiyonê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan. Ekîd ev e di berjewendiya wê bit vê wextî de. Belkî di misteqbelê de berjewendiya wê jî nabî di zidê wê jî bît ev biryar e. Çimku ne biryareka sehel bû. Her tiştekî tu bike anî de çi mişkile te nabît bes di misteqbel de dê nî netîce tu diyar bin. Belê. Yekê ji prensîpên demokrasiyê ew e di nava welatekê ke yekê welatekê fire pêkhate bît, hemû pêkhate li gor hecmê xwe nîneratiyê wan li navendên biryarê hebin. Ji ber ku mafê wan parastî bin dengê wan bête gihandin. Ew hatiye kirin ta çend ber û vajiyasî binemayên demokrasiyê ne ku Îraqa nû îdiaya wê yekê dike. Taban heker bêjin wekî demokrasî ne çawa demokrasî de nîne çimku pêkhate ez êkî ji we ermen im pêkhate me ermenê 4500 nifûsê we ededê we yanî 1200 kes naxibêt heyîn erê 1200 naxib heke hemî dengê xwe bidene êk şexsî jî ma di 1200 de naçîte naxibî tehqîq nak perlemanê de neşêt Mişareke di emeliya siyasî de bît. Lewra kota de va pêk hate mîsala weke ermen çiku neşêt naxibê xwe yê întixabî kamil ket. Dê beyna pêkhata xwe bît. Û ew îdîa tê te kirin pêkhata hu wez'ê we xirab e û temsîla xwe naket û niza bila şiyan tenzîm ken, tenzîmekê ken bes nebite lexwekirin. Lexwekirin tesîreke mezin e. Nabît ev biryara gelek biryareka nadirise cê xwe de bes biryar hate dan. Bes tenzîmkirina wana cê xwe de bû çêtir bû jî. Wek me ermena ez di behsê ermena kim me heke em ser vî destê darî çi em neşin mişareka emeliya siyasî li Kurdistanê dikin. Mena ez ji emeliyê dîr ketim û ez ji wextê ez emeliyê dîr ketim îhtîmal neşim gelek hiqûqê xwe bîn me dest bikem. Ez ê mîsalekê bêjim berî dewra me qanûna reqem pênc ya pêk hata Çi cara fifa nederketiye Perlemanê Kurdistanê ji 92 were heta nûke qanûnek xas bo pêk hate bî. Sala 2015 me bi yasayek derêxist yasa reqem pênc 2015 me pêk hata bi xwe bûn û bi cur'e her êk û ya xwe me biryar da û teb'an hevkariya dostên me. Bes êdî hêzvetir ev pêk ev kes neşid va biryara da bi derêxî çunku. Her mesîhî ki di lêstekê de jî dabît îhtîmala heta hedekê dê şêt vî tiştî ke zêdetir neşêt. Lewra em bînin dê pêkhate gelek pêêşin û lazim pêk Dînata alternatîf bedîlê vê biryarê çê ji bo ku pêkhate nûnereke rasteqîneya wan hebe di navendên biryarê de? Ez bînim manê me gotî xilas kotaçok belkî di vê dewrê de yasayekê bi derêxin, yasekanî bi derêxin gunca bît û pêkhate biçine têda ve ew heleke û hela duê bo vê dewrê pêkhate li gel ehzabê siyasî mezin mişarik bin da bişên biçine di perlemanê de bişên wê yasayê bi derêxin bi destê wa de bît. Ev hela wê ya vê emeliya siyasî Çend listêt ehzabêt mezin li gel wana de bin û bizanin ka kîj parte piştevaniya we digirît ne bes navî piştevaniya we girît. Ez bo min seyr em yanî nûke ew hizba skala lê day ev vike li Kerkîkê bi dengê kota mesîhiyayê xwe ragirtiye. Heke xwe kota mesîhiyê nebît hema li wêrê dê ereb û tirkoman dê muhafizî danin û xilas û çû nîzîkê wê hizbê nabît. Û her wesa li Mîsil jî yanî heke ew ewa nûke îdîayê dikir skala ser kota nivîsay secil kirî. Li Mîsil jî xwe da li gel kota mesîhiyê heta heta meqedê cîgirê muhafizê dû Yê îdarî wergirtî, cigirî du yê muhafizê. Yanî hin dest çû têne kirin, li wê reha bila bête kirin, vê rê naçe bête kirin. Mewzû ne ew e, mewzû pêk hate. Ez ê vê vê mewzûê dî jî bînim. 2014 Meclis Muhafaza Silêmaniyê gorana 12 deng îna deng îna bûn, ê ketî 11 deng îna bûn. Her evî skala lê day. Her wî şexsê skala lê hingî tabi hereka şûrî bû. Çû gel ê ketiya bû du sal bi du sal tewazinê xistet nav da. Erê çawa te bû heke te wisa bi te bû çû çawa gel hizba mazin tu bû çi gel goran xwe nebûy ana ma te teswît nekiriba da goran mez mez muhafaza Silêmanî teşkîl ket û muhafiz be û tabîî bû. Erê bû çi nûke tê we dike her ew ew skala lê day ew ê mesîhî ew ê hereka aşûrî ewî tewazin 2014 mez muhafaza Silêmanî wergirt êketî jî bûn 11 bûn dengî bû 12 goran xwe jî 12 meqeyne bûn. Belê, kewata eger em behsî civaka nêvdewletî bikin, tu zanî civaka nêvdewletî welatên Yeketiya Ewropa, welatên Rojava rêkxirawên çavdêriya mafê mirovan dikin. Rewşa deverê dişopînin. Herêma Kurdistanê mînakekê bêhempa ye bo hevrajiyana hemû pêkhatan û desteberkirina mafênan yên xwendinê bi hemû awayî. Kewata ev biryar e û ew aliyên pişt vê biryarê vebûye û skala li dijî vê biryarê tomar kirine ser astê civaka nêvdewletî wê çawa bêne şopandin gelo? Taban ev dîv civata niv dewletê ev tiştekî gelek heye te nezreka dî sehkenê foksekê dî dibînin bes vê dewra perlemanî de înşallah ew întixabat wê nekirin vê dewra perlemanî de lazim xitweka dî bite havêtin ez zan di enî ez ê dibînim berçav di civata duwelî û yûnamî di sir bin Careka dî kota piyasayek bite danan û kota daxilê Perlemanê Kurdistanê bin. Îhtîmal e eve kengê çûyne eve hişta biryara Berey Kurdistanî çûbûn. Beryara Berey Kurdistanî sala 1991 hingê danabû ev hema ne ser yasa Kurdistanê jî çûye. Ser biryarê ya çûy. Biryara îhtîmal e wextê Berey Kurdistan hingê berî bidanî çi perleman nebûn. Ser vî esasiyê çûyn vê hizrê çûn bes miletê Kurd bû. Bes ez dibînim di Perlemanê Kurdistanê de dewra tê di parîkariya Yûnamî û bi lobiyê me em wek pêkhate hemî xwe bikeyne êk di gel êk û dûtir dengekê quwet bi şên li dewra tê întixabî yasayekê bidanîn careka dî kota bi zifr nebe ka bi çi sistemekê bi çi aliyetekê bi çi tenzîmekê dîtir bin. Birêz Yerîwant Nîsan endamê berê Perlemanê Kurdistanê ji pêkhateya Ermenan li Duhokê digel me.